Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan îman bi Xwedê Teala. Wextê tewhîdê însan dibê Allah, La îlahe îllallah ey kesekî însên tena xeyrî Xwedê Teala. Kes însên xelas nake xeyrî Xwedê Teala. Ti herî qapî Xwedê Teala ti boş venagerî gelê misilman. Çiqas ketî cî teng bana Rebbî xwe ke kesî te xelas nake xeyrî Xwedê Teala. Dibê rokê yek hebû, yekî feqîr bû. Dûm diçû cem yekî zengîn ku her ku pere pê gerek bûn diçû pere jê dixwastin. Wî zengînî jî bere pê re got, Çi îhtiyacê te hebû, tu ketî cî teng were cem min ez peran bi te dim. Îhtiyacê te bi te dim. Got ew feqîra rokê kete ciyakî teng. Pere pê gerek bûn acîl. Niha pere pê gerek. Got çû cem wî zengînî xilqi pê xist, got xizmekara wê malê derket. Got ez hatime pere ne mi gerek in, îhtiyaciya min wa pera niha heye. Got wela mêrikî raketî ez nikam niha deng lê kim. Got hewşekî din ê were. Ey gavê were. Got wî rabû û deşê kir çû got rêva xwe ra got, Vaştû got ez mihtaca wî me sirê mi gerek e ew raketî. Got wellahî ez ê herme cem Xwedê Tealan ew Xwedêy got ranakeve. Wellahî ez ê herme cem Xwedê Tealan ew Xwedêy got ranakeve. Ew Xwedêy got kî çax li qapî wî xim çi wext bê wê de'ê min qebûl bikê û raneketî û hace derdî min heye. Û çû camiya xwe. Di mihrabê de, cî xoce de, sekîna li wê yekê di rik'et nimî xwe kir, bana Rebbî xwe kir, Ya Reb! Tu derdan derman dikî ya Reb! Ya Rebbî kesî min tune xeyrî te ya Reb! Kes bi derdî min nizanê xeyrî te ya Rebbî! Ya Rebbî ez î poşman im, ez çûme cem qûlekî ew qûla jî raketibû ya Rebbî! Bes tê hanî ranakevî ya Rebbî! Tê hanî derdan zanî ya Rebbî! Ya Rebî tu derdî min derman kî. Werga û duan dike hewşek ma ew ê hanî zengînî li paşê bû. Hat jê re got, Got tu çi dixwazî min re bêje. Got wela ihtiyacê min peran hebû. Got ji te re nêvî malî min ez û te bira ortax bin. Tu hîn duan bikî ez ditirsim Xwedê Teala malê min gişk dest min bigire û dest te bê. Got bira ez te ortax bin binê biran çi kar hebû ê me herdiyan. Û va qiseta li vê dinê ye û niha ye. Got ew şîrketa, ev fabrîqa got herdî bûne ortax Xwedê Teala bereketek kire fabrîqê wan şîrketê wan wesif nebû gelê misilmanan. Çira? Herdî bi Xwedê Teala re bû. Î zengîn tirsiya ku Xwedê Teala jê bistîne bi î feqîr de. Le'enno Xwedê Teala dibê, Qulillahumma malikel mulk, Ya Rabbî tu Xwedê milk î, tu ji dest hinekan digirî didî dest hinekan ya Rabbî. Kanê ji dest zengînekî bigire bi feqîrekî dibê wî feqîrî zengîn bike gelê misilmanan. Di ayetê de dibêje, Qulillahumma malikel mulk tu'til mulke men teşa ve tenzi'ul mulke mimmen teşa. Ya Reb mulk gişkî mulkê te ye, tu ji dest kê digirî tu kanî bigirî ya Reb. Tu bi kê dî kanî pê dî ya Rebbel alemîn. Xwedê di ayetê de wanî dibêje, Mulk mulkê Xwedê Teala ne, ku dest te de hebû Rebbî xwe nas bike. Û rê Xwedê de malê xwe xerc ke, ku Xwedê Teala jî bereketê di malê te ke. Rê Xwedê de malê xwe xerc ke, ku Xwedê Teala jî bereketê di malê te ke.